Rêz û silav û hurmet ji hemî kesê guhdar û hêja re. Ez Mistefa Hesen Kût bavê Kamîran im. Va vîdeoyî gundî Tehtikê, Tehtikê jêrin. Ereb vê re dibêjin Tehtik Tehtanî. Gihîşte min. Min jî xwest ez ji mamoste Elî Golo re bişînim. Mamoste Elî Golo li ser sefeyê xwe neşir dike. Ew kesê ku tehtikê nas nakin ew jî zanibin tehtik kî û çi ye. Tehtik teban miletê xwe miletekî kurd e, kurmanc in. Hinekî çîrokê miletê tehtikê cedayî çîrokê gundê derdorê tehtikê ye. Miletê Tehtikê û Tehtik, pêşiya Tehtikê berî 300 sal ew salê 1700 de dibêjin wê çaxê xwanî tune bûn, koçer bûn, xwedanpez bûn, pezê wan digê hezar pezî. Lê wê demê hinekî sal xerab tên, birçîbûn çêdibe, xela û mehel çêdibe, nikanibûn xwe bi rêxistana û çara xwe bi wek dibên çareseriya xwe bikirina. Serê xwe re dikin û koçber dibin, berê xwe didine hêla Babê, gundekî li bakurî Babê şên dikin, vê re dibêjin Şilût. Piştî demekî sedsaleke ku 150 sal e li wir dimînin, zarê ê ku koçber bûnî ewna li wir dimirin. Zarê wan a vedigerine nêv miletê xwe û welatê xwe. Tên tehtike şên dikin. Tehtik li ser erdekî, erdê xwe gişkî teht e, li ser wa tehtana şên dikin. Li ser wî esasî vê re dibêjin tehtik. Di care tehtika gerdî jî berê heye, vê digotin tehtika jorin. Ew vê re dibêjin tehtika jorin. Vayê nijî ava bûyî vê re digotin tehtika jêrin. Sî kîlometre, 33 kîlometre xwe li ber şirqî Kobanê dikeve, serê Reqê û Çelebiyê û Kobanê û Çelebiyê li ser wê rê ye. Gundekî kevnar e, şikefta tê de hene, asarê kevin tê de hene, tirbê kevin tê de hene. Gundekî yanî taybetmaniyeke xwe xasê di salê 1958 de mekteba yekem li gundî Tehtikê ava dibe. Zorê derdorê gundê Tehtikê hetanî 10-15 kîlometre dihate li Tehtikê xwendina xwe dikirin wek Bexdikê, wek Çelebî û Golê, wek Xecer û Hêcî dihatin li Tehtikê dixwendin. Ji mektebê Tehtikê û ji gundê Tehtikê gelek kesê xwendevan derketin. Wek em bêjin ustaz, muhamî, tixtor, mihendis, rewşenbîrê xwe henin, fennan û mûsîqarê xwe henin. Yanî miletekî siyasetmedar tê de henin, gundekî pêşketî ye bi her warî. Ji çandinê hez dikin, cê diçînin, genim diçînin, pêmir diçînin, niha dest bi dara kirine, nêzîkî 10,000 dar bi zeytûnan û fistiq û baxê tirî hatiye çandine. Gundê Tehtikê bi vî rengî tê naskirin. Di her carê ku hatin Tehtik ava kirin, gundê der dorê Tehtikê ji hev dipirs dikirin va kî ne, va çi ne, ji ku re hatin. Ê ku ewna nas dikirin ji hev re digotin va miletê me yanî ku çûne hêla Helebê ye û hatine Tehtik ava kirine. Fe bi hev re digotin Tehtikê Helebiyan. Tehtikê jêrin di nav miletê. Kobanî de tê naskirin bîtir bi Tahtikê Helebliyan. Oda xwe hebû, mixtarê xwe hebû, qehwa xwe hebû, gundê derdorê dihatin rûniştin, telîl dibûn, wek dibîn wê demê çîrok û mesele digotin. Merî me li Heleb hinek şûnê me man li wê derkê gundek li wir ava kirin, vê re dibêjin Eblê. Eger eleqat mabênê miletê Tehtikê Helebliya û Tehtikê Jêrin û miletê Eblê qut nebû, ser hev de diçûn û dihatin. Minasibak hebiya, azak hebiya, mirinek hebiya, yanî yek nexweş biketa tikê ille bi xwe berdigandana. Welew eno ku ewarê jî bibiyana lakin wê ille bi xwe berdigandana biçûna serî li hev dixistin. Ku diçûne Eblê ecar hinekî nêzikê Heleb bû, diçûn Heleb jî digeriyan, melûmatê Heleb xwe re dayîn dihatin, li odê rûdiniştin, melûmatê ku tiştê ku li Heleb dînî li odê digotin, ê tiştê ku li Heleb dînî û li odê tehtikê ku dihate gotin tişkekî dûr e qafî milet bû hinekî yanî. Milet tişkekî bawerî bi bi milet nedikir yanî bi miletî tehtikê nedikir. Digotin teyare difirin û em li jor dibînin ew me li jor diye ku teyare reqemê xwe dixewinin. Hinekî çetin bû vana. Misxere bi gundî me dikirin, gundê derdorê tehtikê. Digotin tehtikê Helebîya nexwandê xwe bi heft qeleman in û reqemê teyarê ji jor digirin. Bi vî rengî misxere bi me dikirin û bi tehtikê dikirin. Lê piştî 2014 ku DAIŞ hat kete Kobanî, milet gişkî wek dibîn koçber bû, berê xwe dane Tirkî, berê xwe dane Kurdistana Iraqê. Hinek derketin çûne Ewropa, îro gundî Tehtikê bi rastî gundekî lilesef yanî boş bî, kesek tê de nema. Lê em bawer in ku wê miletê Tehtikê dîsa vegereye. Behsiyan hawil kir ku gundî Tehtikê navê wî biguhêrin bikine Eşaxî, nikanibûn. Em dibên îradî diwarî jî nikanê Tehtikê boş bike. Wê înşela nêzik miletê tatikê kî vegerê cî warê xwe û miletê Kurd her kesê ki kê derkeve wê vegerine ser milkê xwe û cî warê xwe careke di ava bikine. Ê ku berê gundak ava dikirî wê pêşerojê înşela wê Kurdistaneke ava bikin û hêviya me heye ku yanî wê tiştek were çêkirine ji Kurdan re wê Kurdistanek çê bibe înşela. Fe careke din rêz û silav û hurmeta me ji kesê guhdar re bes me xwest em wanî bi kinikî ew bi kurtî tehtikê di riyê sefhî mamoste Elî Golo re bi milet naskirin bidin tehtik ji bo çi pê re dibêjin tehtika Helebî ya û çi rengî ava bî. Teban teqrîrê xwe pir e dirêj e lê me xwest em bi kurtî jî bi milet naskirin bidin. Rêz û silav û hurmet careke dijwe gişkî re.